Hevserokê HDP li ser gotina Erdogan nameyek şîşand û got bila gel qerar bide ku kî terorîst e. Ewqat Emîn Aktar daxuya kirin ew îdaya serokkomar ku aniye ziman heta niha derneketiye pêşiya Demirtaş. Emîn Aktar got tiştek ku serokkomar dibêje bingeha wê tune ye. Dereke Demirtaş da bu vê ew ke bi îdayê ew îdaya got serokkomaran ye ziman vê îdaya heta îro hatiye ziman. Tenê vê hatiye gotin gotiyekî te bang kiriye ji bo Kobanê te gotiyekî gel berdekeve ser kolana piştî ser vê bangê ev bûyer çêbûne yani gel zararê daye kesê din tiştekî nekan. Avukatê Demirtaş Mehmet Emîn Aktar anî ziman ku bandora serokkomar li ser darazê heye. Dema ku ew wisa bêje tu dadgehek nikare li dijî gotina wî biryarê bide. Her wisa daxuya kirin ku ew bawer nake biryarek bi edalet ji dozên Demirtaş derkevin. Kesekî girîngiya wî li ser darazê hebe. O karbekî bandora xwe bide ser darazê gava vê peyvê li hember em bêjin medyayê gava guhanî ziman raya geçtî got vê hesiya çi dadgehekî li hember vêya li dijî vê nêrînê nikare biryarkî bikire. Ji ber vê yekê jî êdî ew ka çi vateya ew kê name darizandinê namîne. Gava got vateya darizandinê nemîne were mihakemekirin çi vateya wî nema wê şertî pêşîn te hukmekî daye te ceza lê biriye. Wê şertê lê biriye. Ev ya jî ew kekî nekare. Vêya bêhuquqiye, bêadaletiye o ew kiştine yani vêya dijî tamamî pergala da vêya dijî huquqiye. Ji ber vê yekê jî îro tiştekî ku me re bêje tune yani girtina wî o ji îro pêva got dozê lê vebûne û were darizandin divê de em bêjin kî biryarekî adaletî were girtinê ez pê min hebawer. Mehmet Emîn Aktar destnîşan kir ku bi girtina parlamenterên Kurd dewletê proseyek nû li dijî Kurdan vekiriye û ji rêya şîdetê pêştir hemî reyan pêşiya Kurdan girtiye. Hacı Can Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.